Wekî tê zanîn di dîroka 21 û 22 va heyva cotmehê de em bi Festîvala Şehîd Bawerê Agerî re dibin. Ev festîval bi xwe du rojan wê berdewam bike ye. Ev festîval jî her sal em pê re dibin. Ji ber ku Şehîd Bawer ji bo bîranîna wî em vî festîvalê çêdikin. Şehîd Bawer jî kesayetekî di vê derê de şewirmendê me yê xebatê me yê ciwanan bû. Em jî bi rengekî werzîş û bi rengekî hunerî û çandî em vê festîvalê didin meşandin. Ji xwe festîval du rojan berdewam dike ye. Wê komên çandî jî hebin û li kêlek wê jî roja yekemîn yanî komên çandî ne wekî dîlan, wekî stran wê hunermend jî di vê derê de tevlî bibin. Him jî wê hunermend ji derve de jî werine. Koma Mêrkût yê ku Hevalên me ciwanan li ser navê jinên ciwan yanî bi giştî xebatekî me Hezretî jî re kiriye. Roja duyemîn jî wê grûbên werzîşê wê tevlî bibine wekî em bibêjin bene, futbol e, voleybol e û her wekî din piskilêt in, şetrenc e wê werin pêşkêşkirin.